Mehmet Ali Gönül, Doğru Haber. Boykot devam dike. İşgalkerin İsrail u dostên wê dibe ku hêviya vê yekê nedikirin ku boykot ew li ser wan tesîrê bihêlin. Mesrefên bi tonan bombe, ew füze û moşengan çek û silahên din Amerîka û Avrupa bi can û dil tedarîk dike. Van welatan xwe danin ber vê barê. Hinek welat xwarin, hinek welat jî çek û silahan ji Siyonîstan re tedarîk dike. Heta ev welatan ku van tiştên me berêz kirin ji rejîma îşgalê re tedarîk bike, wê bombe li ser xelkê Gazeyê li ser jin û zarokan kêm nebe. Mabêdengî nerengekî alîgir terefdariyê ye. Li gorî vê nêrînê êdî ne însanîyetek bêdeng û ne jî îslamek bêdeng heye. Li gelek heremên cîhanê bi pêşengeya ciwanan tevger û hereketek şiyarbûnê heye û nerazîbûnên însanan dibin çavê marxên herî meznahiyê de ne. Ma mirov û însanên bê armanc û bê kontrol bi çavê bê mane li dora xwe dinere nizane çi dike, çima dike. Nefesa ku nav û tama jiyanê ye, heger ne çavkaniya emelekî be, çi ye? Ev endîşe nîşaneya heyat û jiyanê ye ku me zindî dihile an jî gava dawiye ku destê me bi rû me di hawayê de dimînin. Ne tenê li welat li çar aliyê cîhanê jî xelk bi taybetî ciwanên ku bi heyecanê ji ber vê endîşeyê derketibûn kolan û qadan ferx kirin ku ew hêj nûh nefesê digirin. Nefes girtin yanî bi rûmet û îzzet ji zaliman re meydan xwendin li cem sekna li aliyê edaletê. Li her derê ne li rojhilat û ne li rojeva, ne li kêm ne zêde, ne wek jin û mêrek li her derê bi mafdar û heqdar bin. Jiyan û heyata ji bo şerefa rastbûnê, berxwedana bi serbilindî û qîrandina dijî zaliman. Ji bo ku ez karibim bibêjim ku ez jî bi vê hîs û hîsiyatan bê tirs û xem û lez û bez bê hesabên vekirî û veşartî li birim. Di vê boykot bi vî rengî be, ev coşa evîna ku ne tenê dibin siya merqeyan de, her wa qêrîna li firahiya qadên ku bêhna azadiyê jê tê jiye. Carînan ev coş û heyecan hêza xwe ji bawerî, muqeddesat û hêjayên me digire, carînan jî ji hebûna helwes û tewreka civakê. Di her rewişê de dema ku mijar İsraîla îşgal kerbe, em dibînin ku encam û netîceyeka ku ne pir soset û ecêb li ser rûyê însaniyetê xuya dike. Dema ku mazimê do bibe zalimê îro, her cûre hesa wê tenê şiyarbûna ji xewa giran bi xwe re bîne û hişyarî pêk bê. Mirov dibêjin qey perde vebûnin, rastî li ser navê însaniyetê derketiye holê. Tiştê ku derketiye holê û vê ca tê dîtin tenê rû piş û maskeyê. Ji ber ku êdî mirov li her par zemîn û cihê qatilê zarok û jinan dibînin dibe sebeba boykot û nîşandana nerazîbûnan. Ji bo boykotê biçûk an jî mezin ne mühîm e. A mühîm ev e ku ev tevger û hereketa bi mane ye. Ev boykot ji bo wan zêdetirî êşa füzeyekê ye. İnsaniyet şahidiyê dike ku medeniyetek ber canê xwe nakeve, ber bêrîka xwe dikeve. Riya ku tê girtin kinne, lê ên dişewitê ne hin dike. Li hemerî van zaliman riyek tenê heye dewamkirina boykotê ye.